Îja ez ê çend gotina, çend ştegalîya li ser Kurd nabêjim. Kurdê ku eslê xwe inkar dikin, êzîdîtiyê inkar dikin, êzîdîtiyê çavê xwe de wek tişkî kufir dibînin. Û ez dixwazim min cem ser wan Kurda exlebiyên ştegaliyê min ji Kurdê Iraqê re ne bêtirê wê. Û ez hêvî dikim bi dilê we bin gotinê min. Eslê Kurd û Kurdistan qewmê Êzîd û Êzîdxan lê mixabin ji Kurda re xwe bi esl dikin misilman. Serê xwe didin erdê û pişta xwe didin Xwedê. Em negihan tu miradê li ser serê me Kurda hedma ferman. Berê xwe dan kevirê reş xwe guhertin ji roja geş tev bûn wek însanê serxweş welat çûbû ji bîra wan. Tev bûn wek însanê serxweş welat çûbû ji bîra wan. Şerê Elewiya dikirin, şerê Elewiya dikirin û Ermenî ji kokê rakirin û digotin Êzîdî kafir in û talî hate dora wan. Ey Kurdê misilmanî nezan! Ey Kurdê misilmanî nezan cîhan tev de bû xwedî welat em tenê bê welat man. Ey Kurdê misilmanî nezan te rih û can û mal û mewdanê xwe ji ometa Mihemed re kira qurban. Te rih û can û mal û mewdanê xwe ji ometa Mihemed re kira qurban te hêvî dikir ku te hesab bikin misilman. Te hêvî dikir ku te hesab bikin misilman, dîsa ew te hesab dikin kafir û te hesab nakin ne misilman û ne însan. Te hesab nakin beşer, te hesab dikin hov, hê jî ji bona navê Mihemed xwe dikê beranê tov. Ey Kurdê misilmanî nezan! Te navê Xweda ji holê rakir te bi Allahu Ekber vakir. Te navê Xweda ji holê rakir te bi Allahu Ekber vakir. Te navê Ehmed û Mihemed û Casim li zaroka kir. Te keç û jin û bûk ji bedêla cerg û bergê kurdî te bi hîcab û nîqab kirin. Ji bedêla dibistana we gund û bajar tijî camî û mizgeft kirin. Şêx û melayê we keçikê xweşik ji xwe re birin xwe li xwe mehr kirin û henekê xwe bo kirin. Şêx û melayê we keçikê xweşik û ciwan ji xwe re birin û li xwe mehr kirin û henekê xwe bo kirin hûn ji her tiştî hiştin, hûn ji her tiştî bêbar kirin, xwelî li serê we kirin, xwelî li serê we kirin, xwelî li serê we kirin. Ez dixwazim di tariya gotinê xwe de diştexaliya Ji gotinê kalkê xwe Hiseynê Hewran bêjim. A digot, Misûlxwarî vî Yezdanî, bi vî erdê vî ezmanî, Kurdo besa misilmanî, çi camîna we li vir danîn, çi Quranên we li mal danîn, heta camî û Quran hene, hûn dûrî welatê xwe ne, heta camî û Quran hene, hûn dûrî welatê xwe ne. Û gelek gelek.